Dema we xweş be û bimînit xêr û xweşiyê de gelî temaşevana gelî hevala. Cara heval ji min dipirsin bi rêka telefonê ka we întîxabat tên şaredarî wê çê bin em rayê xwe bidine kê em çi bikin. Ewanê ku ji min dipirsin heyf û mixabin ez hinkî ber wan dikevim erge ku ereba û tirka û farisa ji min bipirsiya ez nediğeyîdim lê belê wexta kurd bipirse bê didime kê ez diğeyîdim. Çikî belî ye her kes dizane ku wê bide kê. Îca ka em rayek bidin kê kî dixeyde kê ez dibe min wiha bi yazî çêkiriye ji we re bêjim. Ez dengê xwe didim AK Partiyê CHP dixeyide, ez dengê xwe didim CHP'ê Huda Par dixeyide, ez dengê xwe bidim Huda Par Dem Partî dixeyide, ez dengê xwe bidim Dem Partiyê MHP dixeyide, ez dengê xwe bidim MHP'ê Xuda dixeyide. Nuqte. Ez dengê xwe bidim Îyî Partiyê kesê bi xîret dixeyîdin. Ez dengê xwe bidim Saadetê Erba Fatîh Erbaqan dixeyîde. Ez dengê xwe bidim Fatîh Erbaqan Partiya Karkerê Tirkiyê dixeyîde. Ez dengê xwe bidim Partiya Karkerê Tirkiyê Sofî dixeyîdin. Ez dengê xwe bidime Kurda Şêx û Melayê Oldar dixeyîdin. Baş e em bidine kê? Em çi xwe lê li serê xwe kin? Em çawa çêkin? Nuqte, Hubb el-weteni min el-îman, Hezkirina weten ji îmanê ye. Madem ku ez ji wetenê xwe hez dikim, ez ê bidime xelqê xwe. Ji xelqê xwe pêştir jî ez ser kesî de nagerim. Xerabê xwe ez bi başê xelqê nadim. Kî ji min dixeyîde jî çavê wan dirije.